Li qeza Amêdiyê rêjeyeka zor a xaniyên hawlatiyan bi nîverû mayne û şiyanên timamkirinê nînin. Ji ber hindê hawlatî daxwaz dikin harîkarî digel da bihêt kirin ji bo hindê ew xaniyên bi nîverû bihên timamkirin. Piştî silif rastandin hikûmetê xaniyê alemê projeyê alemê mayne nîvberû ku neşên ji ber kêmiya dahatê xwe neşên wan proje wan xaniyê xwe temam bikin xirîd mayne helke bi taybetî jî qeza Amêdiyê ke berê xwe bideyne rêjeka zor xaniyan an projeyan mayne nîvberû ji ber kêmiya parey û nedana silfê. Em hez dikin careke dî wekî berê harîkariya hewlatiya biketin bo ku hewlatî jî bişên hindek qeyrana derbas bibin wekî kirêdariyê wekî gelek karê dî bes em hez dikin silfe gelek muhîm e silfe vekin bo hewlatiyan da bişên careke dî wekî berê xaniyê xwe temam bikin û ev ê dest navêtî careke dest pê vêneve û ji arîşa kirêdariyê xilas bibin. Bi dîtina hewlatiyan timamkirina van rêja xaniyên bi nîverû dê ta radekî arîşa akincîbûnê li qezayê hêt çareserkirin. Qeza Amêdiyê ku gelek genç hene nûke binî cara vene yan li dev malê li bavê dixwine yan li dev kes û karê dixwine. Eger ev silfeyet eqarî vebibin pê nevêtin dê geşeya van xaniya dest pê kirine van xaniya vedê ekîdî dest pê kirine vedê pitir geşeya van xaniya hebîtin. Ji ber netimamiya beşeka zor ya avahiyan metirsiya ji navçûnê li ser çendîn xaniyan heye. Lewra daxwaza hewlatiyan ew e harîkarî digel da bihêt kirin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.